دم خوش گهدار و تماشوان هجا د برنامه باسی روژا ایرو دل گلبنه. یک جبابت هری کنن و د پروسه رفرندوم سرخبونا کردستان ده لسر تیراوستاندن بنگها حقوقیه. آلین دجبری رفرندوم کردستان رفرندوم و انجام رفرندومی یاکو بنگها آواکرنا دولت سربخویا کردستانیه به حولدان نه حقوقی بنافت کن. برانبری و سروکاتی سیاسی کردستانی حقوق بخواه وکی بنگهک هری قایم رفرندوم سرخبونا کردستانی دست نشاند کرد. بن پیکرنا دستورج آلی بغدای و یک جسدمین برچاو بریارا رفرندوم سرخبونا کردستانی دیار دکرد. لگل حقوق ناس و سروک بری بارویا دیار بکری محمد امین اکتر استودیا می دیار بکری دی برنامه باسی روژا ایروده وان بابتان امده بگرن دست. بریز اکتر بریارا رفرندوم سرخبونا کردستانی جالی گلک جبری و برین بغدای و وکی بریارک نه حقوقی تیل قلمدان دبیجن ما فی کردستانی نینکو بریارک وها بگره. از پرسا بله فرمو که اون دبیجین که اینکه نونه بغداد دبیجین که اف بریارا رفراندومی نوکیه بنگاوه وکیتنه حقوق بچاوی تی آوا کرن دستلاداری تی آوا کرن گوه گوت دستلادار بی تو حقوق کی آوات کی یا جی وکهف بی دو کسی وکهف بن دا علی وکهف بن او نوا خدا گوه گو پیمانه کی داتینن حقوق کی نوا خدا آوات کن ایرو devlet Irak'ı devletteki federalizm heyelvedri daliye Kürdistan devletteki federe. Lüve göre yani veya makazagona vedat kanunu esası da atiye pejrandın veya atiye kabul kırın. Gele Kürdistan'ı o gele Irak'ı behavra bir şekilde lugora ve makazagone kadar akutayın kırın. Gotine ki de şekilde federalizme eme behavra bimeşin اما ولاد كذا سر ولاد كسر في آخر ما ورا وقت دولتك بن سيا سيفانا دولتك كذا اما جيانا خدومين ل بره veya pivane ve danine zemine okuydanne ki ihlal kile ve oku evde sale ve daviye ki hükümet Irak'ı ve ihlal ki yani mafin herama Kürdistan'ı nade o ve makazagone ben pekiri jmeri ve ekeceğim Evgo peyman kibe nav doğaliyada. Embejin nav ayrama Kürdistan'ı o nav Irak'daki peyman kibe levatin kibe ve levatin ego harakriye hükümeta Bagdad'ya. Hükümeta Bagdad'ya de sale ve ihlal dike. Israra hükümeta Kürdistan'ı ji doxwaze ki ev ben peki kirna makazagoni rabeşole o makazagon demeriyete de ben lugora ve gahvar mabetine. Veya bir cinani. Ve çakı çıdmine destek Kürdar'da ya Cehrema Kürdistan'ı bir şekilde ki ne kadar akutayım ki. Kid beje veya. Euro peymanı nav devleti ya hukuka nav netevi kavam lede nerin nirhe gotayın kriyer dve dvi varida çine yek je 1945 gava netevin yek buyi hatiye ava kirin damezrandın şart evi heyim. Dvi şart evi da hem Almanca netevi yekbuyi o hem ji biçavi xabat bike ve çavi bikija misyonu gaf baveje vana atiye tayin kirin. Eduyem 1948'da peymana mafe mirovaya o gün netevin yekbuyi tayin kiriye. Lebeli heri girin goyro em liseri belki seri xubeşi mintin peymana heri girin netevin yekbuyi go 1966 da dü peyman ilan kire. Nave peymanı cuyi cevi ten binav kirin. Cevi ten nav kirin. Yekşe mafen medeni o siyasi tayin dike. Adinci mafen çandi abori o civaki tayin dike. Van her du peyman adeyiz. Hala yekem vekebe. Döy halı da be ki her gel ne be millet de be her gel
her gel kare der hakkı kadera xuda biryara xo bi şekli azat bide. بله Statiya xo tayin bike, o imkanı xo abori je istifade bike, o jali civaki da jî, jali çandî va jî birevriya xo dest bixîne. Ev bi çi şeklî dibe? Bi sê şekla dibe. Yek wek şeklekî devletekî serbixwe gotu derkevî holê. Via bir tayin ki. Duyem tikarî bir devletekî nekajî bigî hevdû. Devletekî serbixwe ra ev gel ser axekî kesê got dijîn, xo bigîne devletekî neka. Karî bi şeklekî xwe tu entegre devletekî jî bikî. Bi sê şekla dibe. Îro Herêma Kurdistanê ev tayinkirina qedera xwe got di mekazagona 2070 hatiye tayinkirin bi şeklê devletekî federalî hatiye tayinkirin. Got Iraq ve ihlal dike o nameşe îro ji nû ve dixwaze qedera xwe tayin bike. Eger gelê Kurdistanê بله کک محمد امین gava got bêjekî کک محمد امین نها هن آلی زیدتر دچن دبیجن پارلمانتویا بغدای بخوا دوی لسر رفرندوما کردستانی خودی بریار بی آنگو بریارا رفرندومی دی پارلمانتویا عراقی دوری ورگرتن گلو او یک چقاسی حقوقیه لکی جان دوری گلکی کو خستی قدره خود بخوا تاین بکی قدره خود پیشکشی ولاتکی دین کریه گوتیه قدره من تو تاین بکه یعنی چقاس بنگه کی وی حقوقی هیا گوا دبیجن پارلمانتویا بغدای بر لسر رفرندومی بریاری بنگه ve hukuki tune di ser da tersê vê bingehê bi çavî bêjim netewên yekboyî hem di qerara xwe ya 1960 da hem jî di 1970 da derheqê vê meselê da yani gel got qedera xwe tayin bike derheqê vî mafî da di biryar girtiye. Zêdê wî jî di peymana 1966 da peymanên cêwî duan da dixala yekem da dibe ki her gel kare qedera xwe tayin bike. Ew çi şeklî tayin bike? Bi çavî meşe li Bengalê, Bangladeşê ji Pakistanê şeklê got jê veqetiye bi referandumê jê veqet. Referanduma bi devkê da di biryara parlamentoya xwe jê veqetiye. Li hember wê Pakistan hêzê xwe gava got derbasî Bengalê kiriye li hember wê netewên yekbûyî sekiniye. O serxebûna Bengalê hatiye naskirin. Mînaka herî mezin o nêzik Cumhuriyetê Yugoslavyayê. Yugoslavyayê 1990 da gava got sirpa evka birevriya navend bi dest xistin. Parlamentoya got Belgradê bi dest xistin. Cumhuriyetên Yugoslavyayê îtiraz kirin. Pêşî parlamentoya Sırbistanê serxebûna xwe îlan kirin. O Bosna Hersek û Makedonya jî vana jî bi qerara çûn referandumê bi qerara gel serxebûna xwe îlan kirin. Îro gelê Kurdistanê tiştekî dibêje. Kesê got dibêje ki vê qerarê gere parlamentoya Bexdayê bikirina. Ev yê hem ne ahlakî jî ne hukukî jî bi şeklê siyasî jî ahlakî jî hukukî jî nayê qebûl kirin. Ji bo çi? Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar kide gotiye ki ez ê jî gel bipirsim. Eger gelê Kurdistanê hemî gelê Kurdistanê Kürt, Türkmen, Arab, Asûrî û wekî din kesê din vana gava got di 25 îlonê da qerara xwe bidin bêjin ki em dixwazin em jê re veqetin û evin devletekî serbixwe wê ez digora vê biryarê em ê rêzdar bin vê gereka vê biryarê em ê bicî bînin. Na got gelê Kurdistanê bêje ki em dixwazin vê sîstema federalî devam bike û em Bexdayê ve girêdayê bimînin em bevra bimînin gava got vê biryarê bimînin em ê ji vê biryarê re jî rêzdar bin. Di demokrasiyê da jî nêrxê got netewên yekbûyî jî tayin kiriye û hukuka navnetewî jî tayin kiriye. Nêrxê wê da dibêje pêşî her tiştî gel got bi şeklekî di rewşekî azad da îrada xwe derxiste meydanê li gor vê îradê gere herkes wê îradê re rêzdar be û li gor vê îradê jî herkes gav û pevçûnê xwe bavêje.
کەک محەممەد ئەمین هەر وەها دەبابەتێکی گرنگ گرتە دەستا یعنی نرخên ئەحلاقی نرخên حقوقی گوتێکیلیەکی وانژی لەگەل هەڤودوو هەیە نۆها لە بەغدایی gelek caran ev rastî rû dide yani bi awayekî de facto rû dide birêvebirên Bexdayê ji bo ku bikaribin desthilata xwe bi xwe li Bexdayê berdewam bikin diçin aliyekî din welatekî din ji wî welatî destûrê werdigirin ji bo ku di welatê xwe de bikaribin bibin xwedî desthilat û paşê jî qalibekî hiqûqî jî dixwazin jê re peyda bikin ev rastî jî li Bexdayê tê jiyandin ku gelekî bi pirsa mezhebî ya Iraqê vegirê daye û pirsgirêka mezhebî ji xwe di nav Iraqê de bûye babetek ku pêkvejiyan duwarê hiqûqî de jî duwarê ahlaqî de jî ji xwe rastiya li wê derê li ber çavaye wê babetê ger tu di çerçeveyeka hiqûqî de binirxî yani Kürdistan û Iraq du welatin ji hev cudan du welatê ji hev cudan e bi rastî jî sınırê wan jî belkî tevlî hev bûbe jî di vê referandumê jî ev sınır jî werin tayîn kirinê ev ê jî mekazagona Iraqê qebûl kiriye xala sed û çilî gotiye ki ciyê got îtilafên li wê derê em ê herin raya giştî bipirsin wek referandum herin referandumê dê referandum îrada gel kîja alî gel kîja welatî bixwaze Kurdistan ya jî Iraq kîja bixwaze ev weriva were girê dayê em ê vê re rêzdan bê ê duyem em zanin dîrokê gava dîrokekî nêzik te gavamlin 30 salê vê dawiyê da gol Kurdistanê bû yerê qetiyamê û jenosîdê got qewimî ne gava merî li wan binêre o vê 4 salê vê dawiyê ev got IŞİD derketo Daeş derketo holê o bi hovîtî axa Kurdistanê û qetiyamê got kiriye gava vana merî dîne berçavê xwe vêya xweya dike ki projekê nû heye ew projekî bi çi şeklî ye Hükümeta Iraqê gava got xurt be destkeftiyê Kurdan nanasîne ew wan bin pê bikeşin û vêya xweya ke ji kê derê xweya ke bara we bikişînim 2014 gava got Daeş kete Musulê li wê derê artêşa Iraqê yek silahkî çekekî neteqan o çekê xwe wekî nekajî wesayîtê xwe balafirê xwe tevayî ji Daişê re hişt û Musulê terk kir pekî Daeş çi kir Daeş li hember wê gava van çeka bi dest xiste pêşî êriş bir sanê ew axa got li gora xala sed û çilî bi îtilafin Şengal Celevle Kerkûk û wekî din bir ser wê derê hikûmeta Iraqê hikûmeta navenda Iraqê çi kir leşkerê xwe artêşa xwe ya fermî nebir ji nû va hêzekî milîs hat avakirin wek Heştê Şabî armanca wan çi ye demografya hinkên warên heremên Kurdistanê bigarîne li alîkî din da got vê amedê vê hazirî ki hebe herema Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê ji bo mecbûr e gav bavêje gava got gav navêje em ê tev hemû hikûmeta Kurdistanê ji vê karî re berpirsiyar bibînin mesûl bibînin û em êrokê jî hûn berpirsiyarin hûn mesûlin ji vê re îro daxwaza ne tenê Başûrê Kurdistanê hemî perçên Kurdistanê daxwaza wan û nêrîna wan hêviya wan ew e ki hikûmeta Herêma Kurdistanê vê referandumê di rewşekî demokratîk va û bikêrbîne û îrada gelê Kurdistanê derkeve holê û gel daxwaza xwe ya Kurdistankî serbixwe temamî dunyayê re îlan bike daxwaza me hemiya ev e ber wê yekê kesê got naxwazin dagerkerê Kurdistanê do jî çi digotin hember Kurda îro jî wê digotin belê birêz aktar min dixwez ji xwe ez werme ser wê pirsê birêz aktar niha li aliyekî wezareta derve ya İranî her wiha wezareta derve ya Tirkiyeyê daxuyanî belav kirin di daxuyaniyên xwe de dibêjin ku yekparçeyiya Iraqê ji bo wan gelekî giring e û biryara referenduma serxwebûna Kurdistanê biryarekî ne hiqûqî ye lê behsa hiqûqê dikin lê gava ku li helwestên her du welatan jî mirov temaşe dike bi taybetiyê Tirkiyeyê
ku di rewşa Yugoslavyayê de bê ku ew welat li gel mesela wekî ku te destnîşankirî parlamentoyê navendî helwestekî werbigirin hemî welatên Yugoslavyayê bi biryarên xwe bi biryarên referandûmê xwe serxwebûna xwe elan kirin. Gelo duwarê hiqûqî de welatek çawa dikarê ji aliyekî ve rewşekê qebûl bike lê heman rewşê ji bo welatekî din qebûl neke. Yani çiqas bingehekî wê hiqûqî dikarî hebe. Taybetî ger numûneya Kosova jî bir tu bigirî dest. Serî de got hukuk çi ye? Gavet desthilatdar bî tu hukuk tayin dike. Ya jî du kes nava xwe da alî nava xwe hukukî tayin bikin gerek wekê hevîkî navan habe. Ji ber vê yekê jî îro nêrîna Tirkiye jî nêrîna Îranê jî destkeftiyên Kurda ji destê wan bikevin. Ji ber vê çû her yekî ji perçekî Kurdistanê dibin dagirkeriya wan da ye. Bin desthilatdariya wan da ye. Gava got vê desthilatdariyê keve talûkê wê tirs dilê wan da ye. Ez bawerim referanduma 25 îlonê vê tirsa wan jê wê bişkîne. Ew ji vê tirsê gava got xelas bibin se. Xelas bibin se Kurdê bin desthilatdariya wan da jê azad bibin. Oraya azadiyê ji wan jî vebe. Wê çaxê Tirk û Ecem jê azad bin. Ji çi azad bin? Ji tirsa Kurda wê azad bin. Ew zabin ki Kurd zararê nadin wan. Kurd ji bo wan cînakê qencin. Cînakê hêjan e. Gerek vêya bibînin. Gava got vêya nebînin. Vê tirsê de got bijîn. Vê tirsê bijîn. Vê tirsê çi kar nake. Îro rewşa dunyayê jî. Îro nêrîna Kurda jî aklê siyaseta Kurda jî têra xwe heye. O îro qerara gotsendiye jî hem ahlakî ye, hem siyasî ye û hem hukukî ye. Bingavî bi her sê walede jê kesê ku li hember ve ahlaken mesûl e, li hember dîrokê hem siyaseten hem hukuken mesûl e. Ji ber çi dibêjim? Ana li Hırvatistan û li Slovenyayê parlamentoyê wanê federe qerar girtin serxwebûna xwîlan kirin. Li Hırvatistanê Sırbistan qebûl nekir. Hêzê xwe birin serê. Li belê gava got Almanya û der û dora wî devletê nêka dest pê kirin got serxwebûna Hırvatistanê nas kirin wê demê da çawa bû Sırbistan paş vekişiya û wek devletî serbixwe derketekî holê û dunya jî wan nasîn. Ez bawerim Kurdistan jî îro duwer wişe daye. Kurdistan îro 25 îlonê da. Eger Kurd qedera xwe bi şeklê devletekî serbixwe tayin nekirse gava got Iraq hikûmeta Iraqê bive xwedî hêz hem ji alî aborî ve û hem ji alî leşkerî ve gava ve xwedî hêz ew ê destkeftiyên Kurda gelên Kurdistanê bin pê bike. Qetiyamê do di Enfalê da Enfalê do li Helepçê da jenosîdê got Kurd jiyane ji nû ve rûbirû em ê bimînin. Ji ber vê yekê ji dunya gele vêya zam be. Em ji hemû dunyayê ra. Em jî em hemû berpirsiyarên ki mesûlin ki got ji hemû dunyayê ra van tiştê got serê me derbas li Kurdistanê qewûl berçavê dunyayê bixînin ki got em zamin ki başûrê Kurdistanê îro gelê Kurdistanê bi Iraqê re bi hev re nikare bişî. Bi şeklekî aramî û nikare bişî. Ji ber vê yekê jî serxwebûna Kurdistanê qencikî mezin e. Ji bo Iraqê jî qencikî mezin e. Wê çaxê ew meseleyê xwe navxwe daha bi şeklekî nêka belkî çareser bike. Belkî Kurdistan welatekî azad û demokratîk cînarê wan be bi dahala wêya cînartiya wî ya bi şeklê cînartî û dostanî belkî problemê Iraqê navxwe jî ji bo çareserkirina wê alîkar be jî. Belê birêz aktar. Vê tirsê bişkê. Vê tirsê bişkê. Birêz aktar te destnîşan kir mafê çarenûsî got mafekî rewa ê hemî neteweyan mafekî rewa yê navneteweyî ye ku heta îro gelê Kurd nikarî bûye wî mafî li dar bixe di 25 îlonê de diçe ew jî ji bo çarenivîsa xwe ew mafê çarenûsî ê ku di biryarê neteweyî yekgirtî de ye pêk bîne. Gelo biryara mafê çarenûsiyê ya neteweyî yekbûyî ne mafekî bilindtir ji destûrên welatan bixwe. Di çerçeveya hiqûqî de çawa tê dîtine? Muhakkak. Anka her welatekî destûra xwe esasî ya jî mekazagona xwe geva tayin dike, hukuka xwe li wê gora wê tayin dike. Yani pergalekî tayin dike, hukuka xwe jî li gor wê tayin dike. Li belê ew devlet gava
اندام سازی کی ناو دولتی به و چاقه بوی واجی کرده او پیمان واجی کرده او پیمان سردست مکازاگونا و دولتی Irak, İro, Türkiye, İran, evji tebevra endam netevin yek bu yine. Go endamı wan peymanacı imza kiriye. Bu evacı xatiye giredan. Peymane da netevin yek bu yedi beje ki gerek hamu devlet. Jibu her gel. Gava wan teşvik bakın, wan rezdar ben. O biryara wan ji bu bir şekilde azad derkeve ole juana imkan ve fırsat tayin bikin. O hamu devlet lehember gele kadar xu tayin ke go bir servandaharın hatne kadar kirin juana ati kadar kirin debe ki peyman gerekçi devlet gava go geleki ji bu kadar xu tayin kirib servidan neçe behez servandan neçe o evkevan irada van şekli azad derke böyle ve imkanı ve fırsat de bedevan. Gava gotu peşe ve fırsat de bigri ve çağı lehember peyman edibini tusuce ki nav devleti bikertini. Jber ve ekeci iro hem Türkiye o hem İran. Gava gotu bejin de ben çi peşni yardıkın de ben ne okuye de ben ki de makazagona Irak'da khale ki bir abi naat yakını. Böyle makazagona Irak'da khale sen üçlüce ده ساله لگور خاله سدو چری چما رفراندوم بکرن aynı. بله کک محمد امین هر وها دی یکمین خاله بله ساله جنفتا عراق para Kürdistan'ı çima nadı ki? بله کک محمد امین دی یکمین خاله دستور عراقی ده دی گوتن کو گر پابندبون به وی دستوری و هبه اف دستور وکی دستورا فدرال عراقی دی بردوام بگه نها آلی کردستانی گاوا کو خوش بنگه هکی حقوقی و نیزیکی مسئله دیگه دی بیجه کو آلی عراقی پابندی دستورا عراقی نبویه بینجه و بینج خال جه دستورا عراقی جه آلی ناوندا بغدای و هاتنه بن پیکرن او خالین گو تدس نشان کری ماده 140 گو ماده کی هری بنگهینه او گلک ماده اندن این کو دولت عراقی دویا بو وکی دستور بجه بینه بینجه و بینج خال بجه نانینه اف یک گلو بنگه هکا حقوقی ده آلی کرد کو بجه آلی حقوقی و از ده بنگه هکی راست و ده چما رفرندوم سرخونا کرد Yani hükümete ereme Kürdistan'ı serokbarzanı veya bir dehcaran tine zaman ve deman daviye da deyin ki ve ihlal kiriye ve bicaran ihlal kiriye çi imkan ve fırsat ama nemaya go em ve şekli devam bikin. Jiber ve yekeci zedi ve imkanı ve re ve çerel peşi ama ne iştiye. Em için referandumu gel gava go da fazla gel çibe em rezdar. Le herkes fazla ki hükümeta navenda Irak'ı, hükümeta Bağday'ı, hükümeta Erema Kürdistan'ı Runuş'na lehevdu, lehev bikirna, o ser lehvekirne bir yer ki bidana. Yani ya her du parlamentoyu Bağday'ı, parlamento hevleri, parlamento Kürdistan'ı bir yer bidana. Dildu khaz bir şekli buna. Legava bir avine be, tişte rea heri mekanizma heri demokratik, gomerer rast geldi parsa. Evci çiye bir şekilde bir mekanizma edme, bir referandum edme. Bir referandum eyle tayin bike kadar akı. Gava go bir referandum tayin bike. Peşe her tişi ser ahir ki kesin destiladar kiye, kesin destiladar, kesin gol serve akı dijin. Kesin serve akı dijin. Gol destiladar akı bir şekilde ki devlette ki serbuha go ilan bike dünyayı herkes gerek veya rezdar be. Hukuk veya demek ki hukuk veya pevistiye hukuku evet. Hukuk veya mecbur keser kesiran. Hukukan nav devleti jid veya de beje. Demek ki gava go gel irada ko bir şekilde ki demokratik ve azad derkısta ole gerek rezdar miş ve iradera. İro gele Kürdistan'a bir süper cilone ve irada koydu derka ole. Gava go ve irada derkısta ole. Ne hükümet erama Kürdistan'a kal hem böyle bir ne Irak'a ne devletine kal böyle Le beli em tevci zanın ki de diro ke da Hinki devlete gava govaya tayin kirne
ev konjonktüra siyaseti a dünyayê ev ya bandor serveya kiriye. Em bêjin ki wê konjonktürê wek devletekî nû serbixwe got nas dike imkan dide ki wê çaxê rêvekirî bêjin. Îro jî konjonktüra dünyayê jî vê xwe dike ki ji bo Kurdistankî serbixwe îro amade ye o imkanê wê jene. Gava ku ev imkana be gelek Kurdistanê zarekî di pêşe rojê da got ji vê imkanê îstîfade neke ji nûva di hember qetyam û jenosîdê rû bimîne. Ji ber wê yekê bêjê îro kesê got xwedî işmendîkî bin, kesê xwendî fikrekî û ramanekî bin gerek got siyasetê dimeşînin li Kurdistanê gerek tevayê vêya bizanibin li gor wê jî gaf bavêjin. Belê gelekî spas birêz Mehmed Emîn Aktar serokê berê Baroya Diyarbekirê û hukuknas ku stûdyoya Diyarbekirê tûlgel me. Spas xweş. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek dina basî roj her şev.